Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Muddesîr. Sûretê Muddesîr ew jî sûretek ji wan sûretê ku li bajarê Mekkehê nazil bûye, 56 ayet in. Allah Teala di vê sûretî de Allah Teala di vî sûretî de dîsa bang li pêxemberê xwe dike aleyhissalatu vesselam. Wextê ku di şikefta Hîrayê de wehî jê re hat û tirsiya hate malê û ji pîreka xwe re got min binuxmênin min binuxmênin û cil bi xwe de kirin li hêf û cil avêtine ser xwe ji tirsa ta wilo girtibû. Êdî Allah Teala ev ayet şand. Got ya eyyuhel muddessiru Ey ewê ku xwe li cila pêçaye. Ey ewê ku cil bi xwe de kirine. Qum rabe ser xwe. Feenzîr van kafirê Mekkeyê bitirsêne bi agirê cehennemê heger ku îmanê newênin wa bitirsêne wa hişyar bike ku li pêşiya wan agirê cehennemê heye. Û wa Rabbeke fekebbîr û Rabbê xwe mezin bidêre. Ji wan şirîkê ku Allah ji Allah re têne çêkirin, ku kafir şirîka ji Allah re çêdikin, Rabbê xwe ji wan şirîka mezin bidêre. Allahu Ekber mana wê çi ye? Yanî Allah Teala meztir e ji van şirîkê ku hûn jê re çêdikin. Allah Teala bi ser hemû tiştî ye. Ve siyabeke fetehhir û cilê xwe pak û paqij bike. Ve rucze û tişta pîs û genî yanî va pût û senem û îlah û Rebbê sixte fehcur terk bike. Yanî ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam terk kiriye. Yanî li ser terkkirina wê dewam bike. Naxwe li vê dirê Allah Teala çi ji pêxemberê xwe re dibêje dibê raba ey ew ê ku xwe te xwe pêçaya. Mesela xwe li çi pêçabû? Cil bi xwe de kiribûn. Xwe li cila pêçabû, ketibû nav lihêfê de ji tirsa wextê ku nû wehî jê re hatê tiştê wilo nebûbû, nedîtibû, tirsiyabû. Xwe kir hate malê got desîrûnî, desîrûnî, zemmîlûnî, zemmîlûnî, min binuxmênin, min binuxmênin. Pîreka wî Xetîce cil pê de kirin, Allah Teala ayet şiyand. Got rabe ser xwe. Wezîfa te got tu hişyar bikî va kafirê Mekkeyê, muşrikê Mekkeyê tu wan bitirsênê bagirê cehennemê. Naxwe gelî temaşevanan. Ev ne ji pêxember tenê re tê gotin. Alim warisê pêxember jî dibê ku rabine ser xwe, qewmê xwe hişyar bikin wa bitirsêne bagirê cehennemê. Serok û mezina ê ku bi xeyrî qanûnê Allah Teala hakimiyet û yonetimê ser serê milet dikin, dibê ku rabin wa bitirsênin wa hişyar bikin. Xwe pêça bû. Wextê ku wî pêçayî bê di nav cihadê wê nikarê. Em jî alim warisê pêxember in. Çi tiştekî ku li me yî pêçayî bê û nehêlê ku em hişyariyê û teblîxê bikin, dibê ku em wê ser xwe bavêjin. Em jê rabine ser xwe. Pêçandin ne îllah bi lihêfa û doşeka û lihêfa û betaniya û cila tu li xwe bipêçê. Carna. Maaş û qedro li me pêçayîne. Ew maaş û qedr û menfîetê ku li me hatine pêçandin me li xwe pêçaya û me bi xwe de kirina, ew nahêlê ku em teblîxê bikin. Nahêlê ku em hişyariyê bikin. Carna şohret û meqam, ew meqam û rutba gotî tê de yî, tu lê hatiye pêçandin. Tu zetim kiriya, nahêlê ku tu teblîxê bikî, nahêlê ku tu hişyariyê bikî. Carna jî quretî û nefs û kubarî lê hatiye pêçandin. Ew nahêlê ku herê. Wiha renge çi dibe bila bê tişta ku yekî dorpêç bike lê were pêçandin û nikaribe wezîfê bike, hişyarî û teblîxê bike. Ha ew ji wî re jî tê gotin ê pêçayî bila rabe ew tiştê ku li xwe pêçaya bila ser xwe bavêje û bila herê hişyariyê bike rabe ser xwe hişyariyê bike. Çênabe ku alim warisê pêxember a rûniştî bin, a mexelî bin, a gêrkirî bin, a bi menfîetekê ve girêdayî û pêçayî bin. Rabe ser xwe û hişyariyê bike. Wezîfa alima ne ew e ku li pêşiya du îxtiyara rojê pênc cara hene camiyê du heb emeklî îxtiyar goyî dî bi kêrî ti îşî nayên li pêşiya wan mêj bika û serê mihê here meaşê xwe bistêna û vê ayetê veşêre û vê ayetê bifroşe, vê ayetê vê hedîsê nêne ser ziman lê wê menfîet ji destê min here wê belakekê serê min wezîfa alima ne ev e. Wezîfa alima tişta ku Allah Teala di Quranê de şiyandî û tişta ku Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî hemû bêne ser ziman. Xwe li ti tiştî dinyayê nepêçê. Û Rebbê xwe mezin bidêra bê Allahu Ekber. Mana Allahu Ekber çi ye? Allah meztir e ji hemû tiştî. Yanî ev qanûnê beşerî, evan îlahê sixta, ev Rebbê sixta, van serok û mezinê ku dertên, hakimiyeta milet dikine destê xwe de, zidî qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin û dawa mezinatiyê dikin, dibe ku li hember wana em bêjin Allahu Ekber. Allah yê herî mezin e. Allah ser were ye, ser qanûnê were ye, ser serayê were ye. Ser layiqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya were ye. Allahu Ekber mane wê ev a. Û dibê ku em terka pût û senema bikin. Pût û senem ne îlle heykel. Çi qat cana çê dibê ku pût û senem ew meqam û rutbê te, ew şohreta te, pere bê. Dibê ku Nav û dengê dinyayê bê, divê ku ew qedro bê, ew meaş bê, ew etîketa profesortî û doçentî û doktortî divê bila ji destê min neçê. Evane hemû dibine pût. Evane divê ku em terk bikin. We rucze fehcur û wela temnun testeksîr. Û ya Muhammed minnetê neka û halûkonê te tu daxwaziya zêde bikê. Yanî tu tiştekî bidê yekî û tu jê êdî zêdetir bixwazî. Welî rabbîke fasbîr û ji bo Rebbê xwe sebir bike li ser emr û fermanê Allah. Tişta ku Allah Teala emrê te pê kiriye li ser wan sebir bike û tişta ku Allah Teala nehiya te jê kiriya li ser wana jî sebir bike yanî xwe jê dûr bike. Feîza nuqîre finnaqûrî, wextê ku hate pifkirin di sûrhê de, yanî Îsrafîl cara diduwa pif kire sûrhê, ha fezalîke ew yewmeîzin wê rojê yewmun esîrun, ew rojeke giran û dijwar e, elel kafirîne û li ser kafira xeyro yesîrin, ew roj rojeke giran û dijwar e. Li ser kafira ne hêsan û hesanî û sehl e. Hat fêhmê ku ew roj ji ehlê îmanê û bawermend û mislimanan re hesanî derbas dibe. Lê ji kafira re na hesanî ya. Ew roj zehf giran û dijwar derbas dibe. Êdî ev kafirek hebû li Mekkehê giregir û serok ku pêşîvanê va muşrikê Mekkehê navê wî navê wî çi bû? Welîdê kurê Moxîra ji qebîla Mexzûmiya. Ewî zehf neyartî bi Îslamê re dikir. Êdî Allah Teala dibê Zernî we men xeleqtu wehîden. Dev ji min û wî yê ku min wî bi tenê çêkiribû xuliqand û dev ji min û wî berda. Ewil bi tenê min wî anî dinyayê. We cealtu lehu malen memdûden. Û min malekî berfereh min dayê da. We benîne şihûden û hinek zar wê ku kur ku her tim li berê hazir bin a pê re bin, di ber milê wî re bin, min zaro danê de kur. Allah Teala çima behsa vî kafirî dike? Çû derbas wî dî. Yanî heta qiyametê kafirê ku weke wî derkevin rabin, dujminayiyê bi qanûna Allah Teala re bikin, dujminayiyê bi vê kîtabê re bikin, eks û înadê pê re bikin, ev ji wa re jî ev tehdîd ji wa re jî ya. Yanî ey kafirê niha, ey serok û mezinê ku win di dinyayê de win neyartiyê bi vê kîtabê re dikin, win herb û dujminayiyê bi vê kîtabê Allah Teala dikin, eynî ev tişt ji we re jî ya. Allah Teala vê ji we re jî yanî dibêje. Innehu fekkera Ewî Welîdê kurê Moxîra girregirekî serokekî va muşrika bû. Fikirî di wê Qur'ana ku pêxember dixwend tê de fikirî ya ku ka zê tefekur bikim. Tefekur kir û weqeddera û di nava xwe de Hesêb kir ka ev çi ya? Gelo ev sihr a, ev şi'r a, ev heqîqet a, ev çi ya? Fequtîla hey le'net lê bibarê keyfe qeddera bê çi pîlan û teqdîr dayê de. Sümme nezara rabû mêzan Ha sümme qutîle dîse le'net lê bibarê keyfe qeddera bê çawa teqdîr dayê de ewil fikirî ez çi bêjim ya zanê ku ev ne şi'r e jî lê rabû got wela ev ev gotinê ku Muhammed dibêje ku şi'r e sümme nezara li qewmê xwe mêzan sümme ebese me'dê xwe tirş û tehl û pîs kir. Û we besera û hê jî tirş û tehl kir. Summe edbera pişta xwe vegerand, berê xwe da qewmê xwe û pişta xwe da îmanê, westekbera xwe qurre kir. Feqale wî dî rabû taliyê de got, In haza illa sihrun yu'ser. Gola ev sihreke tesîrê di miho de dike. Ev sihreke ji sihirbaza hatiye neqilkirin û elmandin. Ya tefekur kir. Ev goya va muşrikê Mekkê serokê xwe yî Welîd goyanî aqilmend û zana ye û şehreza ye ka mê şêne ce Muhammed ka bila guhdarîkê bê me ev gotinê got bêjê çi ye? Ev Quran heqîqet e, sihr e, çi ye? Çû lê guhdarî kir yaw dimêzênê yaw ne weke şi'ra ye. Ê ez çi bêjim, ez çi bêjim, çi bêjim. Taliya talî Ji eks û înada xwe hew got wela got sihr e û ew jî zanê got ne sihr e. Hey lanet lê bibarê. Allah Teala dibê qutîla. Hey lane lê bibarê. Got ev sihreka in haza illa qewlul beşerî. Got ev gotina însana ye. Yanî însanekî Muhammed elimandiye va gotina, In haza illa qewlul beşer. Êdî Allah Teala dibê seuslîhî seqera. Ez ê di pêş de, di zemanê werê yanî di îstiqbal de roja qiyametê ez ê wî têxime seqerê de. Yanî ez ê wî têxime cehenemê de. Ez ê wî têxime cehenemê de. Wa ma edrake ma seqer. Ma gelo çi tiştî bi te daye zanîn bê cehenem ev seqer çi ye? Ev cehenem navê wê navekî wê dibê seqer. Mana seqer çi ye? Yanî la tubqî we la tezer. Tu tiştî nahêlê. Tu tiştî bernadê. Yanî tişta ku ketiyê de hûr dike weke batozê. Weke batozê hûr û hêran dike. Û careke dî wî çêdike. Wê hestiyê wî, goştê wî, rayê wî, hemû tiştê wî hûr û hêran bike û careke dî wê Allah Teala wî dîsa pebe bike û îhya bike wê dîsa wê îşkenceyê bibînî. Lewwahetun lilbeşer ew cehennem çerm dişewitênê. Lewwahetun lilbeşer aleyha tis'ete eşera li ser wî agirî 19 hene. 19 kes. 19 melaîketê ku wezîfedarê bi vê cehenemê. Aleyha tis'ete eşera. Êdî hinek kaf wextê ku Allah Teala got 19 melaîket hene. Êdî kafirekî rabû heyra got got 17 li min ew her duwê dî li we. Got 17 li min ez ê bi wan re şer bikim. Ez ê zora wa bibim. Ev her dukê dî jî li we. Henekê xwe kirin yanî weke kafirê niha. Mece kafirê niha jî gava min ayetê Quranê Dibêje henekê xwe pê dikim. Îdî Allah Teala dibê we ma cealna ashaben nari illa melaiketen. Ev hevalê agir evan melaiket in. Ne ti tişt in, melaiket in. Ne weke ku hûn zanin. Hûn dibê qey 19 kes in. 19 însanê weke we ne. Ne wilo ye. 19 melaiket in. Qewet û taqeta we bi wan nakeve ku hûn bi wan re şer bikin. Êdî hinek kafira digot ma çima 19 in, çima ne 20 in, çima ne 18 in. Bila kêmtir bane, zêdetir bane. Êdî Allah Teala dibê, Wa ma cealna iddetehum Ev hijmara wan ku me got 19 in, ji bo çi me got 19 melaîket in? Îlla fîtneten. Ji bo ku bibe îmtîhana, bibe fitne lillezîne keferû. Ji bayê kafir re deqene bibe bibe fitna. Çima nozdihin? Çima nozdihin? Wê îtîrazê bikin ava ji wan re dibe bela. Û hikmeteke wê ev e jî, Çima got 19? Liyesteyqînellezîne ûtulkîtab. Deqene vanê xwedî kîtab, van yehûdiya. Baweriya wa çê bibe li ser govayê Muhammed rast e pêxember e Muhammed aleyhissalatu vesselam. Lewra di kîtaba wa de jî di Tewratê de jî Allah Teala behsa hejmara nozdeha kiribû. Ê gavayî di Quranê de jî behsa nozdeha kir. Ha deqene ev Yehûdî zanibin ku Muhammed rast pêxember e. Û weyezdade lezîne amenû îmanen û van ehlul kîtabê ku îman anî deqene îmana wa zêde bibê. Malûm e hinek ji van Yehûdiyan îman anîn. Van ehlul kîtaba îman anîn êdî berê di Tewrat û Încîla xwe de dîtibûn ku Allah Teala behsa 19 melaîketa kiriye. Ê gava niha Quranê jî behsa 19 kirî ava îmana wa zêde dibê. Û deqena Wela yertabe lezîne utul kîtabe wel mu'mînûn Û deqena yê vanê xwedî kîtab û mu'min şek û şubha wa çênebê. Û deqena Weliyekûle lezîne fî qulûbî merazun Ew ê ku di dilê wa de şek û şubhe û nexweşiya munafiqtiyê heye û wel kafîrûne û deqene kafir bêjin Maza aradallahu bî haza meselen Allah Teala çi qest kiriye bi vê hejmara nozdeha? Yanî çima nozdeh in? Îhtîrazê bikin. Mesela bi hinek ayetê Quranê Allah Teala kafirtiya hineka derdixê derva. Kafirtiya wa derdikeve derva. Gava îhtîraz û henek û tinazê xwe li wa ayeta kirin, ava êdî miho zanê ku kafir in. Her tişt ê ku nehate hesabê wana wê çikin wê henek û tinazê xwe pê kin. Çima hal wê, çima wilo ye? Îca me bi wilo zanimin ku kî kafir e kî ne kafir e. Ha kezalîka ha bi vî şiklî yuzilullahu men yeşa ve yehdî men yeşa. Allah Teala kê bixwazê wî dibê dalaletê û kê jî bixwazê wî hîdayet dikê. Û ve ma ye'lemu cunude rabbike illa huwa. Ti kes eskerê Rabbê te nizanê illa ji wî pê ve. Yanî ji Allah pê ve kes eskerê Rabbê te nas nizanin. Û we ma hiye illa zikra lil beşerî. Û ev Quran ne ti tişta ev cehennem we ma hiye illa zikra lil beşerî. Ev ji insana re îbreta, şîreteka. Kella hişyar bin. Wel qemerî, ez sond dixwim bi heyvê. Wel leylî, ez sond dixwim bi şevê. Îza edbera, wextê ku şev tevlî reşatiya xwe çû winda bû. Lê gava sibeh tê şev diçe. Wel subhî, ez qesem dikim bi sibehê. Îza esfera, wextê ku sibeh derket. Xuya bû. Ay dest qesem dikim ku înneha ev cehennem, ev seqer le îhdel kuberî yek ji wan belayê mezin in û nezîren lil beşerî û ji însana re hişyar hişyariyek a. Lîmen şaa minkum kesê ku ji we însana bixwazê en yeteqeddema pêş bikevê. Bal cennetê ve di xêra de pêş bikeve yanî îmanê bênê ew yan jî yeteexere li paş bimênê yanî îmanê newênê bi sebeb kafirtiya xwe herê bal cehenemê ve. Yanî bi vê cehenemê gava behsa cehenemê tê kirin hinek jê bi sebeb wilo ders û îbret digirin bêna xwe em ê îmanê bênin deqin em pêş ve herin em hene cennetê. Hinek jî Qîma xwe pê tênin, henek û tinazê xwe bi wê cehnimê kin, ava wê hene cehnimê. Gelê temaşevana. Em ê li vê derê weşana xwe ya zindî dawî bikin û derseke din ê înşallah em ê dewam bikin. Bimînin di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rabbê alemê.